Çapemeniya nezi rejima Suriye dibêje, hêzî rejima Suriye li heremên nêzî sinûrê Suriye û Libnanê dijî grubên cihadî yê bi El Qaîdê re girêdahiyên wê heyîn gelek pêşveçûn destxistîne. Di dîmenên hatî parvekirin de xuya dike ku şerê giran li wê heremî dimeşe. Hizbullah bi taybetî piştgiriya xwe ji Îran estîne û di şerê Suriye de alîkariya rejima Suriye dike. Mamuste Nuriye Gülmen û Semih Özakça piştî ji karê xwe hatin dûrxistin, dest bi greva birçîbûnê li Tirkiye kirin. Komekî mirovan li Enqere ji bo piştgiriya wan mamosteyan kom bûn, lê rêya we ji aliyê hêza ewlekariya Tirkiye ve hatiye girtin û hat diyarkirin ku çendîn kesên wê hatine binçav kirin.